تورکیا کەروانێکی دنج هێزن خۆ دشینە دەڤەرە کێمکردنا ئاستا شەر لە ئیدلیبێ و لە خاڵا دهان وان زێدەتر دکە و گەفان لە چەکدارن رێژێما ئەسەد دخوا. ئەژەنسە ئەنادۆلیا تورکیە ڕۆژا یەکشەمێ 16 ماهشەشان 2019 لەسەر زارێ ژێدەرنە لەشکەری تورکی پلەبلند بەڵاف کرد پشتی کو هێزین تورکیە لە خاڵا دەهان لە دەڤەرە قەدەغەکردنا چەکان لە ئیدلیبا سووری ڕاستی ئیریشێکێ بە تۆپان ژاریە چەکدارن رێژێما سووریەوە و گروپên terorîstiyên ser bi Îranê ve hatin. Roja şemiyê Tirkiye hêzên xwe şiyandin devera kêmkirina asta şer li Idlibê û li xala dihan ku li devera Çiyayê Ezzawya li gundewarê Hemayê Bakur dikeve wan zêdetir dike. Li gorî heman jê derê karwanê hêzên Tirkiyeyê hatî şiyandin, barhilgir zirîpoşan, mertalên veguhastina çekdaran, çekên giran û hejmarek çekdar ji artêşa Tirkiye li xwe digire. Jarî xwe ve Wezareta Berevaniya Tirkiye roja pêşema Bûrî armançkirina hêzên xwe li xala dihan li Idlibê ragihand û berpirsayetiya bûyerê ê xiste di stûyê rejîma Sûriyê de û serokê wê Beşar el-Esed û got ku çekdarên rejîmê 35 moşekan heman xal ji qest armanc kiriye û di encamê de 3 çekdarên artêşa Tirkiye birîndar bûne û hêzên wan zirarên maddî jî encam dane. Ew armançkirin piştî ragihandina Rûsya û Tirkiyeyê ji rawestandina şerra hatiye. Her di vê derbarê de Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê jî ragihand Tirkiye dê bersiva êrişên çekdarên Esed li ser hêzên Tirkiye li xalên çavderiyê li wê deverê bide ku li gorî Tirkiye hin yekîniyên çekdarên rejîmê bi tenê çend kîlometran nîzîkî hêzên Tirkiye dimînin. Parêzgeha Idlibê beşek ji devera kêmkirina asta şer li Sûriyê ango devera bêçek ku di sala 2017 de di çarçoveya masaya Asîtanayê ya taybet bi çareserkirina krîza Sûriyê navbera Rûsya, Tirkiye û Îranê hatibû encamdan. Beriyan hajî Tirkiye 12 xalên çavderiyê ava kirine. Arman jê ew e çavderiya bicîkirina rêkeftinê bikin.